Em ê vegerin li ser rewşa Sûriyê me mêvandariya Fêsal Nas û endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamosta Fêsal ev dema te baş? Dem baş. Eger em hinekî li ser rewşa Sûriyê rawestin, berê Sûriyê piştî van helwêstên navdewletî bi taybetî helwêsta Rûsya, vekişana Amerîka nêzîk dibe, bêhtir danûstandin li ser rojhilatê Çemê Feratê û devera aram tê kirin, berê Sûriyê li çi ye? Silav û rêz ji bo te û ji bo hemû karmendê kanalê Erk. Bi rastî piştî ev heşt sal e ji qeyrana Sûriyê heta roja îro tiştekî zelal di hundirûyê Sûriyê de tine heta kengê ev şerê ha wê rawestê yanî. Ew di vê dema nêzîk berî du meha jî Trump got ez ê leşkerê xwe bikişênim. Ew kaxetin hemû dîsa tevlî hev û dû hate kirin hemû di nav dewleta Sûrî de jî û Tirkiye jî û Rûs jî û Îran hemû jî herekê wek dixwaze îca hesabatê xwe li hev û dû vegerênî. Belê. Her ev dewletê hanê ye ku wek dibê rola wa di hundirê Sûrî de heye bi taybet Rûs in, Îran in, Tirkiye ye, Emrîka ye. Ev her çar dewletê hanê heta roja îro berjewendiyê wa dijî hev û dû ne heta niha negihîştine hev û dû. Herekê dixwaze Ew zehftir rola wî di rewşa Sûrî de heta niha hebe. Bes li gor em zanin yanî derketina Emrîka wê derkeve. Yanî ji berê ve jî tu vegerê dîrokê belkî ti berjewendiyê Emrîka di hundirê Sûriyê de tune ye wek ku çawa Rûs dixwazin ew berî wê Îtîhad Sovyetî wana dixwest yanî. Tu nabîne ku dema vekişana Amerîka gava nêzîk dibe nexşeya siyasî hinekî zelaltir dibe? Belê ew herekê dixwaze ew wek destpêkê min got herekê dixwaze rola xwe tê de bi hêzekî xurttir bîne. Ez di wê baweriyê de me Amerîka ne bi vê rehetî bê jî wê derkevê ne daxwaziyê wê tenê Wek dibêje nû DAIŞ xilas bike. Ez dibêjim ew tiştekî ji vê meseleyê meztir jî heye. DAIŞ belkî yek ji armancê Çi heye? Ew tişta ji vê babetê meztir çi ye? Belê belê ew a jê meztir ew wek dibêje Îran roleka wê xurt di hundir wê Sûriye de temametî çêbû ew Heresê Sewre, Heresê Siwar, Sewrî nevê çi ne. Ew rola wa di hundir wê Sûriye de gelek xurt bûye û gelek jê Hatine kuştin jî di hundirê Sûrî de. Ew kerîdorê ku dixwaze Îran derbasî wî bibe xeterekî ser berjewendiyê wê û bi taybet jî Îsraîl dike. Yanî derbaskirina leşkerê Emerîka di hundirê Sûrî de sê armancê wê hebûn, ew sê xalê wê hebûn. Belê. Jê ji bo DAIŞ xilas bike ya di dwa rola Îranê di hundirê Sûrî de zîv bike û aramiyekî jî ji bo Îsraîl dewleta Îsraîl ya ew Yani tu dibîne ku bi dawîhatina şerê DAIŞ'ê wate destpêkirina şerê Îranê ya di Sûriyê de ji aliyê Amerîka ve? Ew xilas nebûye bes tu dikarê bêje 90% xilas bûye. Îro wextê ku Amerîka leşkerê xwe bikişêne ew heta niha wek bê tewqîtek Zemenî jê re nehatiye danîn kengê bê xilaskê ji ber tu her rojê tu di warê ragihandinê de zanyariya tu tu dibînê her her pênc deqe û her saetekî tiştek tê gotin yanî ew heta niha ew lîstek ew cedwelek nehatiye bernamek nehatiye danîn wê kengê derkevê bes li gor em zanîn wê derkevê yanî mehekî diye du mehê diye heta tişt wek ku ew bixwaze bê rawastin yanî. Jê jê wextê ku leşkerê xwe dikişêne jî gelek leşkerê xwe derbasî Kurdistana Iraqê dike û di hundirê Iraqê de jî dikare li wê derê wextê bixwaze li DAIŞ bixe di riya firokê xwe de di riya top û leşkerê xwe de silahê giran de dikare va tişta pêk bîne û derbê li DAIŞ bixe yanî. Ji ber. Baş e mamoste, dema ku Amerîka dibêje ku ew ê qubeyekî hesinî, mertalekî hesinî erebî dibêjin qubel hedîdiyekî durist bikin sîstemaya mûşekan li ser sînorê Sûriyê û Iraqê çi wateyê dide? Belê wek ku got ez ew wê bihêlê yanî di bin kontrola wê de be heke di warê firokxana de be di warê firoka de be jî wele di warê ev wek dibê çekê giran bi top in û sewarîxê wan e tiştê ya dikarê dîsa Amerîka li ku derê hebe dikarê bike û saeta ku bixwaze dîsa dikarê derbas bibe heta çar eskerê xwe deyne deverekî ew dewletê dî dora wê ti kes nikare nêzîk bibe wextê ku bixwaze ema wextê ku nexwaze ji xwe ewna tiştekî dî ye. Ez di wê baweriyê de me wê di vê rola ku nû tê kirin yanî. Belkî şer tê rawestin wek dibêje di dema xwe yê talî de ye. Ji ber dan û standinê wa jî di warê diplomasî de zehftir geş bûye di va demê tarî de xasa bi taybet jî dixwazin bi encûmanê re rûnin û berê niha jî dan û standin çêbûye. Îro gavek pêşketîtir e ji dema berê derbas bûye yanî. Baş e, Rojhelatê Feratê eger rewş bi vî awayî birêve here wê ji kî re bimîne? Wê bimîne ew wê rolekî encûmanê jî wê tê de hebe di baweriya min de di dewa dawa bibûne dawî de wê bimîne wê kurda bigihîne hevûdû yanî ez dibêjim ev yek xalekî mezin armanca wî na. Qebareya wê rola encûmenê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî hecmê wê wê çi be? Belê, encûman rola wê di du xalê mezin de kar kiriye tê de û ew karê wê jî di baweriya min de di warekî diplomasî de bi ser ketiye. Yek jê ino danûstandina wî bi hemû hêzên siyasî û bi hemû balyozê ku ev ê dewlet rola wan di hundirê Sûriyê de hebe û yê ku di xala yekî de bê jî û yê ku di xala di duwa de bê jî. Yanî dan û standin çêbûne bi hemû paytextê meztirîn di dinyayê re. Ew berî du roja dan û standinek çêbû li Berlînê çêbû bi ew nûnerê wek vê melefê Sûrî di Wizareta Dervayê Elmanî de. Û berî wê çêbûye li Emrîka çêbûye û li Fransa çêbûye û li Brîtanya çêbûye û li va dewletê dî hemû bi temametî çêbûye. Ev xalek di baweriya min de Ji encûmanê re tê nivsandin bi tiştekî gelekî baş. Baş e, ew rola diplomasî ya ku tu bas dike, rewatiyek wê diplomasî siyasî li ser astê navdewletî heye. Tinê bes e eger li ser xakî, çûwe li ser xakî? Belê, min dixwest ez temam bikim. Kerem ke. Piştî wê jî di warê leşkerî de heye. Leşkerekî baş heye, jimarekî mezin heye. Ew kes jî wek divê tedrîbek baş hatiye kirin, çekê baş pêşketî destê wan de heye. Ew dibînê ser dewletê rola wan ku tê de ku bikaribin tefahumek duwelî wek dibêjê bê kirin ku ev leşker derbas bibe. Ew di warê cografî de Bibe aramiyekî ya ku îro dixwazin ser firehbûna 32 kîlometr û bi dirêjbûna heta 450 kîlometr wê hebe seranserê wê na yanî bi dirêjbûna wê. Ew ez dibêjim wê bimînin Amerîka di vî warê hanê bi temametî difikire ku bikaribe tevdem û encûmanê li hev û dûrûnê wek wê behoriyê de be çawa di Di wextê Amerîka li Kurdistana Iraqê, Yekîtî Niştiman û Partiya Demokratî Kurdistan Iraq li hev û du anîn di wextê Wizareta Amerîkî Derve de Albright de. Ez di vê baweriyê de me wê rê li pêşiya wê tune bê ji xeynî ku her duka bigihêne hev û du. Ev ya ev ciyê aramî wan e wê bibe leşkerê rojî. Ey tu dibîne tenê Amerîka dikare van hêzên Kurdî bigihîne hevdu cihekî wan bi hêz li Kurdistana Sûrî çêke? Na na Amerîka tenê nikare divê tefahumekî bi Tirkiye re bike û tefahumekî bi Sûriye re jî bê kirin û di ev dewletê hevkariya Bes nîzîkbûnek gelek mezin di navbera Tirkiye û Rûsyê de heye. Belê belê ew nêzîkayiyek heye bes ji aliyekî jî dûrbûnek jî heye. Wek me gotin û Amerîka ew ê ne bi tenê bi kar vê bike. Ew dewletê hevbendiya wê tê de heke Brîtanya bê û heke Fransa bê û Elmanya wa jî hevbendiya wê dikin di vê de. Ew heta dawî bahweriya Rûsya bi Tirkiye nayê. Tirkiye jî berjewendiyê wê meztirîn heye belkî ji Îranê yanî. Ew jî Erdogan dixwaze Împeratoriya Osmanî vegerêne wek berê. Îro li vê derê jî heye nakokînê mezin wek tu vegere dîrokê jî di navbera Sefewiya û Îsmaîliya de wek çi dibêjin di navbera wa de berî 400 salî 500 salî heye. Îro jî heta niha ev roj heye di tiştna de xalên hene wa digihîjin ev bes xalên dî jî stratejî hene Îran û Sûrî Ji hev û du dûr in tê de in. Baş e, eger tu komêntekî ji me re li ser gotina Serokê Rejîma Sûriyê Beşar El Esed ku dema dibêje destûrê Sûrî divê newe guhertin û ne cihê danûstandinê ye, ev çi dide diyarkirin? Ez dibêjim wê wê destûr nê guhertin. Ew rejîma Sûrî dibêje me destûrek di sala 2012 de hatiye danîn heke guhertinek tê de çêbê ez baweriya min wê tê qebûl dikin yanî. Wekî dî jî wê dextek dewletî wê hebe li ser wê bê kirin, vê destûrek bê danîn, ew destûra ku berê bikaribe Sûriya merkezî bê wek ku ew dixwazin, ez ne di wê behoriyê de wê çêbibe. Wê vê destûra nû de jî em li gor xwendina me jê re Ez dibêjim wê tiştekî Kurda bi xwe jî mukewinekî fermî bê serkayî bê di hundirûyê destûra Sûrî de wê bê danîne. Baş e, ew helwêst ji hêzbûnê ye yan jî ji lawazbûna rejîmê ye? Dema ku dibêje nabe tu destûr werin danîn yan danûstandin kirin, taybetî komîta destûrî niha di rewşa avakirinê de. Belê, xwedê gor li gor rejîma Sûrî bê naxwaze tiştek jî dixwaze Sûriye vegere wek berî sala 2011 berê çawa dikir. Bes ez wê baweriyê de me wê Sûriye qebûl bike tiştê ku ev dewletê mezin ku bikin û ji ber vî awayî jî ew bi xwe ev tiştê ew cihê aramî ku çêdibe ti xitûreta wê û zehmetiya wê Ser Sûriye tine ti kes na yanî ti kesî negotiye em ê Sûriye perçe bikin yan em ê Sûriye cuda bikin ji hev û ev nerîn ne li ba opozisyonê heye û ne li ba encûmanê heye û ne li ba tevdemê heye yanî ev tiştê ku em dixwazin di warê destûrî de tiştekî Kurda tê de heye em wek çi dibêjin yanî muwatinekî ne dereca di duwa û sisiya bin di hundirê Sûrî de em jî Wek ey kesekî matinekî Sûrî jiyana xwe derbas bin di hundirê Sûriyê de. Gelek spas Fêsel Naso endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tu li gel me bû gelek spas.